Xwişk û birayên hêja gelê Kurdistanê we ji xwişka Xezal gelekî hez dikir. Ji ber ku wê ji we hemiya hez dikir. Ji welatê xwe hez dikir. Ji miletê xwe hez dikir. Ji baweriya xwe hez dikir. Ji her baweriyê ku gelê Kurd jê hez dikir, ji wan hez dikir. Gelek ji we ji dûr, ji nêz îro hatine jê xatirê dawiyê bixwazin. Ez bi xwe dewra 76a hatim Ewropa min welat berda cara pêşin li xwişka Xezalê rast hatim. Xwişka Xezal mînaka jina Kurd bû di nava xebat û xizmetê de. Heger rivê jinê Kurd weke xwişka Xezalê xizmet bikirana, pêşiya miletê Kurd jiyanek sosyal de bêtir berfireh dibû. Ji ber wê em hemû deyndarê wê ne ku em îro hatine xatirê dawiyê jê bixwazin. Çi fêde di temenekî gênc de çû, li pişt xwe gelek tişt hîşt. Xizmet hîşt, malbat hîşt, zarok hîşt. Mînaka jina Kurd di tekoşînê xebat û xizmetê de bû û em bêjin serê gelê Kurd sax bi, serê me hemiya sax bi, serê malbata wê sax bi, zarokê wê tevaya gelê Kurdistanê sax bi. Mirin parekî jiyanê ye, guhertina dinyayê ev çêkiriyê ku mirov nika ber bigire çi cara ber li mirinê nayê girtin ew dawiya me hemiyayê ye. Em nikan ji wir bêjin mixabin be ku Xweda xweza ev jiyan wisa daye ya em wisa yek û yek û tên ji hev xatir dixwazin. Mala we hemiya ava we zehmet kir heta vê derê xwişka Xezal. Bi xatirê te cihê te bihişt be. Me ji te gelek hez kir û em çi car te ji bîr nakin heta bijîn tu yê li gel me bijî.